پاکێجی دێمی دادوەری پەرلەمانی تورکیا گفتوگوی زۆری لەسەر هەبوو، زۆر ڕخنە و تێبینیشی لەسەر هەبوو لەلایەن بەشێکی زۆر لە حزب و لایەنە سیاسیەکان لە باکووری کوردستان و تورکیا لەوانە جەهەپە لەگەڵ دەم پارتی و چەند پارتێکی دیکەش، بەڵام لە کۆتاییدا ئەم یاسایە ڕۆشتە بوو بە یاسا ئەم پاکێجە بوو بە یاسا ئەویش لەبەرچی لەبەرەوەی کە زۆرینەی پارلەمان لە دەستی هاوپەیمانی ئیداری دەوڵەتدایە کە ئەویش لە مەهەپە و ئاک پارتی پێکتێت و بوو بەهۆی ئەوەی کە بەو شێوازەی کە بەدڵی دەسەڵاتی حکوومەتی تورکیایە پاکێجەکە بکەوێتە ببێت بە یاسا و لە ماوەی داهاتوودا ئیتر ئەکەوێتە بواری جێبەجێکردنەوە. ئەم پاکێجە دادوەریە ماوەیەکی زۆرە کاری لەسەرەکرێت. ئێمە مانەوەی گفتوگوی زیاتر سەبارەت بەم پرسە بکەین لەگەڵ زۆر بەڕێز سینان چیفتوێرەک پەرلەمانتاری پارتی دەم ئەمانەوەی بزانین کە بۆچی پارتی دەم ناڕازیە لە پاکێجەکەەوە ئەو خاڵانەی کە پارتی دەم و لایەنەکانی دیکەی ئۆپۆزیسیۆن بەلایەنەوە گرنگ بوو کە جێ بگرێت لەم پاکێجەدا چی بوون کە جێگیر نەکراون تێدا. کاک سینان گەلێکی هون بخێراتن ji بۆی بولتەنا کەنال هەشتی ئەم دخوازم بزانە بن بەکە پارتیە دەمێ چقاس ئاریشاوە دیگەل وێ پاکێجێدا هەیە تشتێک و وە دخواست داخوازەوە چ بوو ku di nav pakêcê de cihê wê nehatiye kirin û dibe sedem ku pirsgirêk derbikeve demên pêş de jî arîşe jê re derbikeve ku nekeve nava pakêcên din yên dadweriyê de. Keremke. Êvar baş, silava rê ji hemû temaşevanê hêja re. Demaka dirêje ew pakêta dihemîn ya daraziyê gerek batine meclisê her dem şinda avetin belê daviye donî ew paket hate meclisê û hate pejirandin. Di serî de gerek nîzên 90,000 girtî batine berdanê lê paket hate guartin 8 xalî wî derxistin ew êk bên berdan dakete dora 19,000. Daxazê dem partiyê û wekem bên hemû qadrê opsiyon daxaz ew bû ki herî zêde CHP û dem partî ki ew em bên pakêta daraziyê de girtiyên siyasî jê sûde bistînin. Lê gelek mineqeşe bû taybetî navbera em bên berpirsyarê dem partî û yê AK Partiyê de gelek ew çend rojin em dizanin ki mineqeşe hebû gengeşî hebû li ser vê pakêtê lê paşê qet di hêra em bên siyasî de girtiyên nexweş girtiyên siyasî gelemperî wek min e doza em bên Kobaniyê Demirtaş û hemû girtiyên siyasî ya girîng em bên hûn dizanin ki dema Covid da hinek em bên êrke cezaxanek razû wana lê sûde girtin wek muvaqqat xastin ki îro jî em bên qadreyên siyasî bi sal li vê maddeyê fayda bistînin AK Parti hirsîzî qebûl nekir. Ew meselê girtiyên siyasî an bên berdan yan nê berdan şinda avitin meha cotmeyê. Çima meha cotmeyê? Çima meha cotmeyê? Sedema wê girîng ev e ki nirxa me ev e ki mîrina me ev e ki AKP guhêvî li di ciyan e. Yek li ser xwesteriya Rojava ye. Rewşa xwesteriya Rojava ê çawa bûye. Strateya wî fermî bê qebûl kirin. Hêz wek em SDG bû emîne peşmerge hêzekî fermî di destûra bingehî de jî bigire yan negire. Ya di PKK biryaristan got ez xwe fesê dikim çeka berdidim. Lê biryar tişkîdine berdan yani fiiliyat divên ya kiryar tişkîdine devlet armanc dike ki navbera va sê-çar meha da hetaniyan bên jotmeyê ew mesela Kandilê ji gor devletê li gor çavê devletê safî bûye. O mesela xwesteriya Rojavazî mesela vê statû kêm zêde statû zelal bûye ew dem pakêta ki daraziya nû bê meclisê wek em bên girtiyên nexweşê siyasî wek mîna doza Kobaniyê wana bi hev re girê didin. Girêdana wan digel hev çi ye? Yê PKK em ê pişra baxivin, yê
لیه رهبرتیا خواستار چما گرید دادن به پاکت درازیه با کوری کردستانه لیه ترکیه اگر چه باوانتیه اگر که چه پیوندیه که نابر آونده هه بله اگر گرینگ پرسا اگر افغان من بین چک بردان PKK جگور devleti سرراست نره yani وک رادست نکن چکی خوب ev çak devlet hundur da kat gavek navije yani gavek vek eminin girtin siyasi en xaş ben berdan bir gavic navije kat belavaji ev zede rişe bine zaman gotun zaten eğer em armancak mevek pevajak da berxo ev beser nekeve ve çağı demildest emi her zede li ber zedetir vek emin herişo zor dati dirji siyaseta Kürt pek bine sedem vekiliye eve eğer xuseriye rojava emin statü pekverer ju gorvan heze emin SDG bu vek fermi de nabera sistema Suriye'de cade devlet lühündür de kanatımı niriname eveke evi siyasete kanunu de berxo. Jibo ve redipiye jotmeye ki mesela Husriye Rojava safi bu mesela Kandili safi bu jugor ve hende de ega bavje anlavje hasabe dizyenin hasabe veken ben destura bilgeyhenin vakti dizyen ama ya gring var. باشه که اکسینان آنها هم هفسروکین دم پارتیه هم رایدرین دن ین پارتیین کردی دم پارتیه او جی دبیجن اگر او دارزان نکتیه بواری جیب جی کرنه خواسته که وان دناف دا جه خوانه گرتیه اف پاکیج او دوی وی صدمه وی واتعه ده که حکومت چه گابی که ناویتیه لهم برای پروسا که بخوا دست پیکرنه بخوا دست پیش خریجه رکرنه اگر وسا بردام بید اگر او چی گاو ناویژن اگر تنه داخواز آوان هبیل کرده او هر بخوازن کرد پین گاو باجه کرد گاو باویجه او دست پیش خریه بکه داکو افشار بهت راوستاندن او بخواد چشتکی نکن ده چی جواره؟ او gele gringe u raste meclis dani zaman mugot hun kurda her tişki dukhazın. Devlet kurda her tişki dukhaza. İttifaka cumhur her tişki dukhaza. Çaka berden xoradas bikin, falan bikin, beyvan bikin. Le hun buna kurda çe dibediş. Hun çe dedin. Ev yek dedi vi. Ve navle ne kire hun ad khazın çe çare ser bikin. Pevajı ve kaçıya pevajı navi biçe. Mesela kurda yanı ne? Pevajıya pivaza ne ya? Yani pevajıya çe var? Yani nave kilekin. Deri milyar bikin ra giştira. Ve kesir al paşi de lehev dikriye nekriye tüşkidine mayı nizanın. Le eğer peyvajı var, ev peyvajı mesela Kürde o ya لگور irojine نری mesela ناتا hafte جخوا sali ناوی burada گیله berdam کرنه bike. لی لگور نری ناتا که اکسینان اف ناو لی کرن نبویا سدم داکو گله کی تشتا خوا در باز کن دبیجا من ناوی وی کریه ترکیه به تیرور یعنی لهمبر تیروره نابه تیرور چه داخوازیه کی جمع بکد نابه دیگل تیروره چه رونش نکی بهتا چه کرن اف ناوه به انقص لحاتیه کرن داکو چه داخوازی کردان جیبجی نکن جبر کو او وکه تیرور بناو دکن Na mesele çiye de kokta. Do nepil meclise mani zaman. Devletle işler çim metrisi distine. Liser mesela Kürt. Ev de kuda deket oğlu cardı. Zati set sarlar ser metrisi distan. Le paşik ve kerişa embejin İzzettin el-Kasım yadıcı İsrail bekat. Ki kanatım eve ki Mossad revekir. Munakile pevaja kan nol rojlatan avin despeke. Got şava ki got eme tişteki nöh rojlatan avin pek vere. Devlet edemil dest got kem de khazın kurdara lehevde bikin. Ne gotun kurdara? Devlet başeli got ki hündür le derve sinor. Em biratkiya xu, yekitkiya xu, aşkiya xu kurd bikin. Ji kera gotin? Ji kurdara gotin. Lê nav lê nekirin. Mesela pêvajiyê ji Wîsaya. Divên weke bên terora bê terora Tirkiye bê teror. Mesela Kurd ev 150 sala, 170 sala berdam dike. Mesela terorê nine. Nirine devleti tişkedine, nirine gelê Kurd tiştekîdine. Ji bo wê banga me devletê re. Devlet dixwaze ki evlehiya devletê zî pêk bîne. Vek li ser evlehiya devletê diskiniye ya herî giring. Metirsiyê distîne. Du dixwaze ki demokrasiya xwe hundir xurt bike. Sisê daxwaz armanc dike ki aştiya xwe hundir xurt bike. Gerek mesela Kürt çareser bike. Mesela Kurdistanê çareser bike. Çareser neke? Ew metirsiyê li ser mesela Kurd gorberê daha zêdetir bistîne. Demokrasî pêk nayê, aştiya hundir pêk nayê.
باشە بەvê rengî eger ser nekeve hûn dibêjin demokrasî pêk nayê lê çi ziyan bi hikûmeta Tirkiye digehîne ev demokrasî eger pêk neye ew dikare bi şêwazeke dîktatorî weke çawa niha nîvçe dîktatorî dimeşîne bi çaxê jî her wisa bimeşîne. Zatê li cihan zî li Tirkiye pêvajoyê û eveke her zî li Tirkiye qeyrana aborî û wek em bên sîstemeka otorîter dibin yek dest di rojevê de ye ne hukuk heye ne demokrasî heye sistem rejim sisteme dibin ye yek dengê yek mirovî ye ji bo vê eger bi ser nekeve zaten sistem ne demokrat be demokrasî tu ne zaten hundir da hukuk tu ne zatî ji bo vê ihtimal eveke evê her zîdan giran bûye banga me ji devletê re qeyranekê jiyan de qeyran tenê qeyran aborî ne qeyrana siyasî zîro li Tirkiye de ye Türkiye nikaniye bimeşkine bi zor û zordestî heta sînorê vê he heta merhelekê kane bimeşkine gerek eger daxwaz car de dibêjim daxwaz dike ki rojalata navîn me bihêz be ve şayet gerek destê xwe aştiyane derece Kurdan ke li hundir li derveyê sînor derece Kurdan ke bu Kurda ve daxwaz dike ki bihêz bûye ve şayet hebûna Kurda qebûl bike meclise de migovûn destûra bingehî were rojevê eger hebûna milletê Kurd di destûra bingehî de cî negre hûn saxem selamet ve şahê hewce nake yani hûn bê va pêvajoye hebûna milletê Kurd hûnê qebûl bikin yan nekin di destûra bingehî de zimanê Kurd hûnê qebûl bikin yan nekin eger qebûl nekin ve şahê ew pêvajoya mesela Kurdin ne tişkî dine derveyê Kurdan e Ji xwe eger qubûl bikin êdî madên 1, 2 û 3 revskirine ê çawa qubûl bikin eger wisa bît. yani mesele ev jî tenê ne em bêjin madde yek du sê devîne êk nê guhartin pêşniyarkirina guhartina wan nê ziman ew zaten madde 4 e girîng e lê gerek destûra bingehî di her halî de nirîna wî felsefe wê bê guhartin yani hebûna milleta bê qebûlkirin me gelek jara hanî ziman meclîsê de migot Tirkiye İran girtîgeha gelan û baweriyan e mesela Kurdistana Başûr ya federal o xusteriya rojava her di zihîn nemûne devlet evna vek Kurdistan kirin zeviya gelan û vek em bên baxçeye gelan û baweriyan hûn li vê ditirsine Türkiye îro eger doxwaz dike ki car de dibêjin bihêz be gerek li ser bi dînamîkê xwe be ê serî de gelê Kurd hemû em bên netew û hemû bawerî dervayê wek em bên Suniya ji wan re li hev bike destûra bingehî gerek hebûna wana qebûl bike qebûl neke demokrasî pêk neyê demokrasî pêk nayê aborî pêk nayê aborî û demokrasî girêdê hevdinin gelek niha devletê cîhanê divê em li Tirkiye vek razandin ekonomîk yatırım dibin ya em pêk nayînin çima divê demokrasî tune hukuk tune ji bo wê em car di banga devletê dikin banga aqlê devletê dikin eger hûn daxwaz dikin vê qeyrana aborî siyasî ya rojalata navîn deke poz wê vekiriye hûn dixwazin bihêz derkevin Kurda ve biratiya xwe xurt bikin hebûna milletê Kurd qebûl bikin gor wê gava baş Başa Kak Sinan em çekî li ser gotinên berdevkê AK Partiye jî baxibin îro çend gotinan hatîne anî Ezman Ömer Çelik dibêje dibe di sê mehan de PKK çekên xwe dayîne û mîtê û artêşa Tirkiye jî hemahengî digel wan de jî hatiye kirin hemahengî digel Iraqê herêma Hewlêrê û Silêmaniyê jî hatiye kirin da ku ev prosa zû bikeve biyavê jî bicîkirine hûn çi dibêjin li ser gotinên wî serî de vayê bêjim biryara çekberdana vek em bên Birêz Öcalan li ser PKK û PKK biryar standike em çeka berdin em piştgirî didin vê gavê li Bakurê Kurdistanê mesela çek îro em bên Sûdê feydê li siyasetê nake ji bo doza Kurd nake gelê Kurd nake ji bo wê çekberdana PKK rast e em piştgirî didin lê devlet eger çekberdana PKK anî binirxîne ew rast nine û binket çûn têk çûn xweradesta devletê bikin filan bikin bêvan bikin rastî vaya devlet bixwazî vayê baş dizane ew 15-20 salin PKK xwe dubare dike rast e Öcalan got ke PKK xwe dubare dike ew rast e lê devlet jî xwe dubare dike
Devlet Bahçeli, em ben biraz Bahçeli, biraz Erdoğan mı yeter zaten devlet var 20 sal xwe dibare ditiye. Ji bo vê zaten gotin em vê mesele rokê pêş te demildest çareser bikin bira hêzê nav netewî nekevin nav mesela me hundir. Tirsawanê mezin ew bû zaten. Gelo anaha Ew jî xwe hêzên dibare navdewletî dikin. ketine nav mesela Hunderiye Tirkiye. Na Nal Bakur'da tünenin Bakur deklemeden ne rasta. Teda tünenin devlet devin bira nekevin nekketin. Em ben Baş. mesela çekberden pekti da bak em ben çek pekes süre çeki koy iradesi ki muhtemelen ki em ben hezi mesela nav devleti yeketiya netevi. Vaiz naxazne. Ve bira kes karşı iş yemen ne ben nafına ve ev nekaş kedine li devlet eğer armançtıkiye daxazdıkiye ki em benzik ese mahada ev mesela çareser bu gerek devleti değil akuda. Planzaziye xud diyar bike. Seri de bira nav leke. Va mesela çiye? Ne olsa? Dedi bira Navaraköy'e Diyarbakır. Navaraköy'de çöktüne kadı kazıya çöbede mahve zamanı bede buna millete Kürt kabul bike ya neke çiye şu gorbe PKK reavi de pediyor bira devlet gav bavacağım bir yazıstan az çeka berdim o ra geçti pişkili demeli devlet bira plan saziye ki Diyarbakır az peşe kabunum yani mesela giring eve devlet gerek veşinde plansaziya xwe li ser mesela Kurd li Bakur Diyarbakir. Baş. Kaksina. Girêdariya Xweseriya Rojava ya girêdaya Başkûr ya Kandilê neke. Ek ji wan gavên ku hikûmet dikarî bike di nav vê pakêjê de bû ku dikarî serbest berdana zindaniyên siyasî di nav da Selaheddîn Demirtaş û Figen Yüksekdağ jî cihê xwe bigire. Da ku PKK jî hinekî gavên zêdetir bavê ji gel û gurûvê rewşî PKK gavên zêdetir bavê jî ya hema wisa ew jî cihê xwe de bi sekne û li bendê bimînît. Niha tiştekî haniye temaşanê me hêjar ez bêjim hemû giştiyara. Em bên devletê êk girtiyên doza Kobanî de berdan. Ne vurge serî de Demirtaş û hemû girtiyên din. Bale. Em bêjin tayînkirina qawîm başin da girtin. Ne wisa? Vana zaten bir hukuku bu zaten. Vana reform ninin, vana gavek ninin zaten devlet şaşıya ko serrastikiye. Zaten gerek kavim tayin nekrana. Hun dizanın geli heja temaşevanı heja va salek bu biryara doza kobani dane li sedeme biryarı hin ne nivsandına. Çıma? Sedem tünne hakimiyetçi bir nivsine. Sedem tünne yani çıma avkaz ceza giring dana vana. Yani ev çelodu kesata kuşun ya da pencerodu kes suyu hafti HDP'li mecliste de mi got? Yani mu HDP'ye kuştun. HDP'ye kuştun. O HDP zina hendir de radızına. Gittiğine. Jibone venikne sedem binifisin. Yani tişki acebe ambejin devlet tişteki beje mesela beje ki emi zamanı Kürdi bu zamanı fermi hebuna millet Kürdi destura bingede bir kabul kırın. Az bavarım ki vakt jibo em girtinin siyasi gaba ve ya giring jibo Xweseriya Rojava plana xwe diyar bike. Yani ez vî nas dikim. Çaqî wê henal Xweseriya Rojava divê îlan bira stadil holê rabe. Derveyê Türkiye welatekî din eva eger va gavana baz ez bawer dikim Kandilî zî çekberdana xwe dawî zaten Biryaristan diye vek em bin kiryarê de zê pêk bîne ve şaxe ew mesele Kandilî safî bûye. باش کاک سینان دمن درباز بوده تایبەت هەفتەیە دەرباز بوویدە نەدوورە وەزارەتە دادێ لە ترکیە ڕاگەهاند بوو و ji بوو پێشخستن و سەرخستنە vê proseyek û bixwaweke Tirkiye bêtîror binav dikin ji bûî ser bixen gotibû em dikarin di pêşa rojê de di pakêcên din yê darazanê de em ê xwastekên din jî nav de cê bixen cê bigirêt ev xwastekên din cê bigirî di navê pakêcên pêşa rojê de Evî cê bigirît yan ne wekê vê pakêjê lê were û derbas bibe. Ev ne diyare? Gotin tişkidine em gotinê bawer nakin. Kiryar lazım. Ne olsa? Hûn bihêvîne ya bêhêvî ne? Na em bêhêvînin. Hin ne diyare? Yani ev gotin zaten ev gotin ve eşkere em ve davajin maha jotme. Maha jotme şen mehni yinem nada evi danın da haziran danın ve gemin teba tırmak ilun jotme çar mehnin. Çarmaşında çıdı ve çine ve ne diyare? Baş eger hiç pengav navêje û ev jî xisiye çar mehendin
ئەگەر وسا بێت گەل و ئەم دکارن بێژن تورکیا دەمێ دکڕێژ خوارە دەمێژ بۆی خوا قازانچتکە Yani mesele evne ne dem kazançkırın ne yani Mesele mesele çi? vaya duhazne ki armaj ki xosteri rojava rafşa ve çube ve hatta xay sol ser xosteri rojava çizikliye ئەف دەمە قازانچ Vadi ناکە peki بۆ ne خەسەریا nerede? ڕۆژاوا داکو بنێرێت ڕۆژاوای چ دقاومە چ ناخاومە وێ دەمێژ خوارە قازانچ بکەت پشتڕا بڕیار بدەت Yani Armanca devleti eve diyor ki xosteri rojava eğer statüak heve ez li Kurdistana Bakur ki ne dora nesit kilometre sinore me edi ne kan böjüm yani Hamal mala xo xara ba Kurdî biafin. Yani bê statûyê Kurdistana Bakur nabe ez nikan vayî bişopîn. Vayî li me çêtir zane. Min meclîsê danî ziman. Serokê Mîtê ber 2013 Emre Taner ve şehir raporek amade kirû. Radesa devletê kir. Divê ki devlet gerek mesela Kurd se sala 2000 da ya çeyreka duyemîn. Çeyreka yekemîn qediye. İro ne var ki? 25. بله 2025 çeyreka yekemîn qediye. Çeyreka duyemîn hatta 2005. Ya mesela Kurd bireka aştiyane û demokratîk şereser bike ya bu parça bu. Ez nabêjim vay. Meclisde manî ziman. Kî dibêje vay? Aklê devleta Kurd yani serokê Mîtê dibêje. Ji bo wê devlet gerek rojeva hanî biye, başûr hanî biye vay bavje hêlekê bêle bu xwe çirkiye. Mesela Kurd li min te çêtir dizane mesela Kurd çiye koka wî çiye di kudat tê ji bo wê devlet berda xwe serê rojeva berda xandîlê gerek plansaziya xwe diyar bike. Zaten devlet plansaziya xwe diyar bike. De mesela Kurda gav bavje xandîl zaten vala dimîne. O zaten birer saniye diyazı çeka berden em güç tişkili dedin em bir roke peşte bira peke çeka berdana bira bakın ben filat ediz berden. Ama devleti gerek tişteki beje. Mü kuşten makadandır falan bun teslim bun falan ev zamana ne rastı? Zaman ne o zamana? باشە گەلێکی سپاس بۆ بڕێز سینان چیفت یورێک پارلەمانتەری پارتیا دەمێ لە ئامادە دیگەل بەبوون سپاس بەوە Malaba. Serkesin dukadım şu an.